Hevrê Seîd Cerdo Meto kesayetiyeke Êzîdî ye li ba Etrê gel me ye. Kek Seîd dema baş. Bo çi di demekê wiha de pirsekê wiha ku Êzîdî ol e yan neteve ye dixine rojevê? Belê spas ji bo cenabê te, ji bo kanalê Rûdaw û bînerêt kanalê Rûdaw. Helbet îtarekirina vî babetê neteweyê vî dema hesas de mebest jê perdepoşkirina teqsîra hikûmeta Iraqê ya beramber wê cînosayîda bi serê miletê Êzîdî hatî. Heq bû wan her 182 parlamentarên Ereb Ewên ke îmzayê xwe li ser daxwaziya nwênerê kotayê Zitiya dayîn, heq bû daxwaz kiribane ku Iraq bibiya endam li rêkeftina Roma de asankarî ji keysê cînosayîdkirina Êzîdiyan re bêne kirin. Heq bû ew îmza hatibane kirin da ku mele li ser mînbera xwîna Êzîdiya tehrîm bikin. Îdî Kuştin derheqê Êzîdiya encam neda li ser destê kesanê muteterif û şofînî. Heq bû daxwazî ji hikûmeta Iraqê kiribana ku ew zilm û zordariya bi serê Êzîdiya hatî ve çendîn sala Êzîdî bêne qerebûkirin û deverê di wan bêne avadankirin û karibin jiyaneke serfiraz û keramet li welatê xwe bine sera lê mixabinî ve ta ku şerxekî li derza li dîwarê kurdayetiyê bikin. Û Êzîdiya ji Kurdistanê û Kurdayetiyê dûr bikin û paşî bigire bin kontrola xwe de her meremeke hake bivê derbas bikin bi kêfa xwe îro tên vî babetî îtare dikin. Ew na nwênerê Êzîdiyayê ne heta ku tiştekî bi ser Êzîdiya de ferz bikin. Êzîdî azad in li diyarkirina nasnameya xwe ya netewî, li diyarkirina çarenivîsê xwe lê ne bi rêka îmzayê di kesanê di heke hîç peywendiyek bi çarenivîsê Êzîdiya ve neyê. Baş e. Kek Seîd, nasnameya neteweyî ya rast kes tê de azad nîne ji ber ku ew tiştek jenetîkî ye lê ez dixwazim sebaret bi kurdbûna Êzîdiya bêjim. Sirûd û duayên Ola Êzîdî bi çi zimanekî hûn dixwînin? Helbet hemû têkstên pîrozê di ola Êzîdiya bi zimanê kurdî ne. Hemû jêderê dîrokî îthbat dikin ku miletê kurd rojekê ji rojan belkû li destpêka hebûna xwe de baweriya xwe bi ezdahiyetê aniye. Vêca piştî hebûna Diyanetê Tebşîrî hatina Diyanetê Tebşîrî paya bi tiriş miletê Kurd îmana xwe tew'en ya îkrahen bi ayînekî dî anîbê ev ne îşkal e ku Êzîdî wekû beşekî resen ji miletê Kurd li ser heman îmana yan heman baweriya bav û bapîrê xwe mabin. Em şanaziyê pê dikin ku em koka resenayetiya Kurdayetiyê ne bi rastî û hîç Kesek û aliyek nikarê vê dîroka yan vê rastiya a dîrokî înkar bike. Kewate Kek Seîd, qewl û duayên ola Êzîdî bi kurdî hatine nivîsandin? Belê hemû têkistê ola Êzîdiya, qewl û beyt û dua û bigire Êzîdiya ev ev zimanê şêrîn parastiya ser rayî wan fermanê qirkirinê dike Êzîdî tûşî bûyîn lê ti cara dev ji keltûrê xwe, zimanê xwe yê şîrîn, ji nasnameya xwe ya neteweyî bernedayîn. Ev hewlê Heke nuha têne kirin, berî nuha jî hatibûne kirin. Serdemê rejêmê di gor bi gor, taybet rejêma Be'tiya jî dîsan muhawele hatine kirin ku qewmiya erebî bi ser êzîdiya de ferz bikin û êzîdiya ji kurdîniyê û rey û rîşalê di wan ê dîrokî dûr bêxin lê muhawelê di wan sergeh negirt. Îro heman muhawele têne dûbarekirin ne merem jî ji ber reşiya çavên me êzîdiya ye belku divên me ji rey û rîşalê di me yê dîrokî Ji nasnameya me ya neteweya resim qut bikin. Kewate Kek Seîd, Êzîdî pirsgirêka wan li netewe yanî kurdbûn û nebûnê de heye yan pirsgirêka wan a olî û maf û xizmetguzariyên wan heye li Iraqê? Helbet pirsgirêka wan li aliyê olî de ye. Tu zanî bi navê olê fermana qirkirina Êzîdiya rakirin ser destê tîroristên DAIŞ. Bi navê olê Êzîdî têne tehmîşkirin û mafê dwayên heka li destûr de têne tespîtkirin nayne berdestkirin û renge Êzîdî wekû muwatinê derece du, sê û bigire çar jî lînêrînê di wan lê hebin. Vêca bên van hemû teqsîriya perdepoş bikin û heqîqeteka tarîxî bi vên înkar bikin Êzîdiya ji rê û rîşalê di wan ê dîrokî ku wekû serkaniya hebûna miletê Kurd in çi wekû keltûr, felsefe, ziman, ol, bawer, bawer bika ev meremê di xerab li pişt in û divê hemû alî jî hedekî ji van meremê di xerabê neheza re dayînin. Baş e. Wê demê Kek Seîd çi li pişt velivandina vê pêşniyar yasayê de heye? Kî dixwaze çi sûdekê ji vê pêşniyarê bibîne yan çi ziyanekê dixwazin bidine bi Êzîdiyan? Ev merem jî dirustkirina derzekê ya nêve Êzîdiya û Kurdistanîbûn û Kurdbûna wan de ye. Di vên deverê de Êzîdiyê heke ser bi cografyeta Kurdistanê xelelekî tê de dirust bikin, êdî Êzîdî nexwazin bibine bi ser welatê xwe yê Kurdistanê ve. Tu zanî berî nuha jî destûr bi madeya 140 ew azadî da xelkê di wan devera ku çarenivîsê xwe diyar bikin sebaret hatina wan e nav cografyeta welatê wan Kurdistan yan mayîn bi ser hikûmeta fîdral ve. Vêca ew tişt hemû hikûmetê tehmîş kiriye û ew madê destûrî hemû binpê kirîne îro tên divên vî babetî îthare bikin da ew hiqûq û mafê dêzîdiyayê heka destûr jê re tesbît kirîn. Wan hemûa binpê bikin û bi tenê vê mesela thanewiya heka ne ji heqê wan e nasnameyekê bi ser Êzîdiya de ferz bikin. Êzîdî ji destpêka dîrokê û heta roja îro felsefa miletê Kurd, keltûrê miletê Kurd, zimanê miletê Kurd parastîne û em şanaziyê wekû cîlê nuha jî û beramber ecyal yan nifşê dahatî jî em şanaziyê pê dikin. Ku me kariya em nasnavaya xwe a olî û neteweyî wekû du ruh li cesedekî dem biparêzin. Kek Seîd, ez dizanim sirûd û duayên ola Êzîdî hemû pir biha û pir bi nirx in. Hûn dikarin yek ji wan sirûdana yan yan jî duayekî ku rojane hin lê bi kar digirin bi kurdî me re bêjin? Belê hema derbarî pêkvejiyana Êzîdiya û hemû ol û neteweya bîjê heke te vê ti xêrekî bi yekî bigehînî mepirse ti mebîjê tişkî dînî. Yanî Êzîdî bi rastî însanê di mirovayetiyeka berz li dev Êzîdiya heye ji aliyê tesamuhê ve, ji aliyê pêkvejiyanê ve, ji aliyê dirêjkirina destê xêrê û harîkariyê ji bo hemû ol û neteweyan. Ne bi tenê ev têkista pîroza heka miştere rêz kirî belku duayê me yê sibe û êvarê û şahida dînî û hemû têkistê pîrozê ola Êzidiya derbarî her babetekî bin bi zimanê kurdiyê şîrîn in. Gelek spas dikim kek Seîd ku mêvanê me bûn. Spas bo birêz Seîd Cerdo Meto kesayetiyê Êzîdî li ba Edrê gel me bûyî. Her bijî.